Evroke roja cîhanî ya wan kesên ku winda ne, bê ser û şwên in, hîç soraxek nîye, kesek nizanît zêndî ne yan jî mirî ne yan jî mumkin e di zîndanên teng û tarî yên grûpên cûr bi cûr de bin. Bi giştî Neteweyên Yekbûyî dibêjin zêdeyî 29,000 kesan li Iraq û Herêma Kurdistanê bê ser û şwên in. Neteweyên Yekbûyî daxwaz ji her malbatekê dikin ku kes û karekê wan, xizmekê wan yê windayî bût Wan agehdar bikin ew ê jî hewl bidin bi şiyanên xwe dûvdaçûnê bikin heta bizanin li kî ve ye. Lê mesela keysên kesên windabûyî li Iraq û Herêma Kurdistanê mijareke bêdawî ye. Heta piştî jinavçûna yekcarî ya rijêma DAIŞ'ê jî li ser vê axê dîsa jî kes hene bi destê grûpên nediyar û çekdar bi şev û rojekê dihêne windakirin û Çarenivîsa wan diyar namînîtin. Ji keysên herî diyar li ser destê xelafeta reşa DAIŞ'ê, çekdarên DAIŞ'ê kiç û jinên êzidî her wiha mêr û gencên êzidî bûn ku heta roja evroke jî belkî nêzîkî sê hezaran bê ser û şwên in û nediyar in. Lama dixwazin li ser vê mijarê zêdetir rawestîn û bipirsîn ji hêjayê Heso Hurmê, Serokê Dezgeha Navdewletiya Êzidî bo berhengarbûna cînosaydê ji Amsterdamê digel me. Hûn gelek bi xêr hatin. بەڕێز حەسۆ سڵاوتان لێبێت و ئەم کاتەتان باش. وەک لە ئامارەکاندا هەیە لە عێراق و هەرێمی کوردستاندا 29,000 کەس بێسەروشوێنن، لەو ژمارەیە چەندیان لە ئێزدییەکانن؟ ئێوار باش، زۆر سوپاس بۆ ڤێ دەلیڤێ. هەلبەت من دە زەوری بێژم کو ئەڤ ڕۆژێ کو تێنە دەستنیشانکرن UN ژ بۆ هندێ چاوا کارێن پتر ئاستێ هوشیارییا دوەلی، هوشیارییا هاووڵاتیا ل سەر هەر مژارەکە تایبەت دەستنیشان کەن یان سەر کار بکەن. د رێیا رێکخراوێن مەدەنی، رێیا دەولەتا رە، رێیا رێیا راگەهاندنێ رە û ئەڤ ژی ئیلزامێ ل دەولەتێ دکەن کو تایبەت ژی وەکی روژا ئیرۆ هەلبەت روژا ونداکرنا یا قەسریە، ونداکرنا زۆر یا خەلکێە، ئەڤە دەولەتێ ئیلزام دکەت کو دوو تشتە، دە ئێک ژی لێ بگەرێن، دوو ژی کو تەحقیق تێدا بێتە کرن. ئەڤە ژی ئیلزامەکە نەکو خیارەکە، ئۆپشنەکە بۆ دەولەتە. مخابن لە عراقێ وەکی ئەوێت وێنێ دە تێنە گوتن کو دەولەتە هەر دنیای بتر خەلک تێدە هەندا بووی عراقە، بترش ملیۆن مرۆڤی تایبەت خاچە سۆر تەقریرا خوا دومەهێ دا دبێژێت کو عراق شوان وڵات دەستپێکێ دە سەرێ لیستێ دە کو 250,000 هەتا ملیۆن مرۆڤیت بێ سەرشوونە ئێبناف دەستنیشان کرد بان ساڵێت دومەهێ دە. هەلبەت ئەو قۆناغێت عراق تێرە دەرباز بووی بەیدا 68 هەتا 2003 پشتی عراق کەفتیەت دیسا وەختێ سەدام کەفتی رژێم شکستی پشتێنگی عنفا تایفی عراق 2006 هەتا 2008 پشتێنگیژی ئەو فترا ڕەش یا کو داعش هاتی ئەو 2014 هەتا 2017 و دومەهێژی ئەف داسێت تشرین ئەف ڤان بترش ملیۆن مرۆڤی هەتانەوە تەندا بووینە عراق بڕاستیژی سەر نەسەکنیە باش چونکو حتى قانون عراق خوب خودەژی يعني قانون 1968 دا نصك نینە کو بێژت کا ڤێ ونداکردنا بزۆرێ چی جەریمە قەلەم دەد. دە قانون دوەلی دا هەلبەت چی سیستەمێ ڕۆما دەژی یان ژی ئەو ئەساس محکمە جنایە دوەلیە یاکو 2002 چێ بوو یان ژی ئەو اتفاقیە دوەلیە پارستنا مرۆڤایە ونداکردنا زۆرێ هەر یا 2006 چێ بوو هەردوو ژی وسا دەنا دیاکرێن کو ئەف جەریمە جەریمەکە دژی ئینسانیەتە. عراق بخۆ 2010 دا اتفاقیە دوەلی یا کو پارستنا ئەو ڕێککردنا نافنەتەویە پارستنا هەموو مرۆڤان ژێ ونداکردنا زۆر ملی ئەم زۆری یا ئیمزە کری و ملزمە ژی سەر کار بکەت. تشتێ گەلەک باش نها عراقێ کو ئەس گەشبینم پێ بەری کێمترش مەهەکێ کو سەرۆکێ حکوومەتە عراقی ئعلان کرد کو حکوومەتێ پرۆژەکتەکێ دایە وێ دایە پەرلەمانی کوش بۆ بەرهەنگاریکردنا ونداکردنا زۆرێ و هەتا. Kurdî deng ser nehatiye. Ew tiştekî baş e heger kar bête kirin. Lê hêja ye Heso Hirmê rastiyek heye ji bo van keysên windabûyî bi giştî li Iraqê. Mesele ne tenê Êzidî ne. Hûn serokê dezgeheka navdewletî ne li ser pirsa Êzidiyan. Lê xelkê dijî yê windabûyî li Iraqê ne kêm in. Bi taybetî piştî proseya azadiya Iraqê behsê belkî bi hezaran kesan bi taybetî yên Sune mezheb li Iraqê dihête kirin. Keysên wan jî li dadgehan bi vene û kes newêrî dest lê bidet. Erê derketina yasayekê dê çi bandora xwe biketin ya ku Serokwezîrên Iraqê Mihemed Şîa Sûdanî jê dibêjîtin û ji xwe her rêkeftinek û yasayeke ku li ser destê wî derketiye me Kurdan tecrûbe jî heye li ser hikûmeta wî heta roja evro hîç nehatiye cêbecêkirin. Hûn ji çi erênî ne gelo? Yanî heker qanûnek hebit êk jê meselê lêgeryanê dê mulzim bin, du, meselê di muhakimeyê dê tê de min, sê, meselê di cebr el-xewatir dê tê de min ku kes û karê di van mirova ev ê tu wenda bûyî yanî tawîza wan tawîza wan bête kirin. Helbet gelek ji wan ne gelek ji wan ne sax in jî ekîd e lê tiştê dî ku Kêmasî çarenivîsê wan bête diyarkirin bo kes bo mirovêt wan bo xelkê diyar bin. Heke nema bin jî da ku xelkê wan tena bin ku rêwresmêt baş û keramat wan bin ax ken yan jî yanî bê destê xwe jê bişon ku çunku ew xelkê jê di qeleqê de dimîne. Gelek tesîra li ma Yani yani el kes û karê wan mirova jî hatiye kirin. Helbet ne bes li Iraq, li Şerq el Ewsat jî, li Sûriye û li Yemen jî dîsa UN gelek qeleq lê dirêne. Dibêjit Iraq û Sûriye û Yemen û heta niho Lîbya jî gelek yani ev kesê winda bin bêserişû yê zêde bin. Welatê dî jî yê teyefşo lê welatê dî kesê Aktîv yê hikûmet ku dibîne dixetir ser hikûmetê bo mesela hurriyet tebîr wan wan ew hinda bin lê li Iraqê mirov li ser hewiyê hinda bin grûpeke te dît wekî çawa bi serê Êzdiya hatî jî ya mesela Êzdiya bi xwe bi xwe jî çengû bin sîwana cerîme tawana îbade cemaiyê de ye jî yanî Hinek jê digirin ev mesela ya îxtîfaq qesrî ne hemû jê nagirin jî lê kar ser wan jî nehatiye kirine tu li gel wan hikûmet jî dibêjin ev kes neyê li derveyî Iraqê ne ne di Iraqê de bi tiriya wan ne li Iraqê ne ew jî problemeke geleke mezin e û ez ne bawer im tu wextê nêzîk de jî aliyeteke wisa ya mezin yan Hebit ku ev çarenivîsê van mirova diyar bibe. Çeku bi rastî jî civaka navnetewî di vê warî de geleke xemsar e û îstîcaba hikûmeta Iraqê jî ne geleke aktîf e. Bele. Berez Heso, bûnî دیاریکردنی ڕۆژێک یان ئەنجامدانی کۆنفرانسێک لەلایەن ڕێکخراوەکانەوە دەتوانێت سوودێکی هەبێت بۆ زیاتر گەڕان یاخود دۆزینەوەی کەسە ونبووەکان؟ هەلبەت ئەڤ ڕۆژە 30 ئۆغۆستۆس هەموو دنیای تێتە ساخ کرن ئەڤەل جمعیە عامە ئومم متحدە قرارا پێ دەرکەفتی 2009 2010 عراقە بووە ئەندام تێدا بۆ وێ دگەهینت کو دێ چاوە بتر UN ئالیەتێت خو بکار بینێت دێ چاوە جڤاکێ مەدەنی سەر حتى المدرسة الجامعة دێ چاوە وەعیێ تاڤەکن و رخێ دژی حکوومەت خو بخۆ ژی دێ چاوە بتر جهودێت خو بکار بینێت کو رەوشینبریێ ناڤ خەلکێ دە بەێت و وان ژی بگەرێت وان مرۆڤا ژی ببینێت دیتنا من ئەڤ قرارەتەت ملزمن ڤیا بتر عراق یعنی ڤێ ڕۆژێ دە و خاصەن عراق ئەندامە ژی یعنی یا تەوقیع کری سەر رێکەفتنا پارستنا ماف مرۆڤان ژێ باشە مادەم تو بخوز دبێژی عێراق ئەندامە بخو ساڵە 2010 هان عێراقێ ئەف ڕێکەفتنە ئیمزا کریە و عێراق لە سەر ئاستێ جیهانێ di rêza yekemîn da ye ji wan kesên bê ser û şûên yên winda yan jî yê ku bazirganî pê hatiye kirin û kes nizanît çi lê hatiye. Civaka Êzidî yek ji civakên qurbaniyên vê mijarê ye. Li ser astê navdewletî bi taybetî neteweyên yekbûyî çi rolek gêraye ji bo dîtina keç û jin û Kesên Êzidî yên ku heta niha jî eger hejmara wan ya di mahiyê bê jî çend winda ne. Erê boçî destvala maye Iraq? Boçî Neteweyên Yekbûyî Iraqê han nade ku pabendî berpirsyarî wê rêkeftinê bît ya bi destê xwe îmza kirî? Helbet ez jî wisa tê digihim ku civaka navnetewî di vê çendê de texsîrdar e li gel. Koalîsyona ku Iraq rizgar kir yan Serokatiya Amerîka. Ew kesê hatine rizgarkirin jî di rêya wê ji Êzidiyan. Helbet rêya wê nivîsîngeha Birêz Nêçîrvan Barzanî çêkir li Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir çend belkî hindek di rêya hikûmeta Cêşê Iraqê re jî hatibine rizgarkirin. Ev yanî 68 sedê di rêya ji wanê di rizgar bûyîn 6417 mirova 3000 û qisoyê di rizgar bûyîn ew hemû 68 sedê ji wanê di rêya wê nivîsîngeha Taybet ku Berêz Nêçîrvan Barzanî piştevanî li kir, dog hatiye avakirin di wextê xwe de, ew di rêya wê re rizgar bûye. Yê yê dî ew ê winda bûyîn bi rastî jî ne civaka navnetewî û ne hikûmeta Iraqê û ne hikûmeta Sûriya jî ku lê gelek xudan dernekeftîne. Û ez nabînim ku wextekî nêzîk de jî yanî ez ne gelekî geşbîn im bi rastî bo ku qirarek derkevt Iraqê îlzam ket yan yan dewletê di minteqê îlzam ket ku gereke hûn bêtir li ser bigerin. Hindek mirov wanê derkevtîne Tirkiye, hindekê wan hewiya xwe wextê girtîn zarok bûn hewiya xwe ji zimanê xwe nasnama xwe hindekî êdî ew înana wan gelek zehmet e jî bi rastî. Belê, hêjaya Heso Hurmê Serokê Dezgeha Navdewletiya Êzidiyan bû berhengarbûna cînosaydê ji Amsterdamê gelek spas. Spas bo yo. Zor spas bo.